Belê çax û dema we xweş, êvara we xweş, hûn dost û hevalê ezîz û delal, kurdewar, welatperwer gelê Kurdistanê. Wek hûn dibînin du heb mêvanê min ê giranbiha hene, Şemsettîn Tîmûr, em karin bêjin siyasetmedar, bi siyasetê didi dişîne, polîtîkê didi, ji xwe gelek eme ye merev kurd bi, merev siyasetmedar jî. Û yê duyemîn lêkolîvan Erdal Bas bi min re yê, Erdal Bas jî hemen tê piştî deqakê du ew ê jî bê bi me re bi. Û em dîsê jî silavê xwe pêşkêşî we hemiya dikin, ew kurdê li kûdra cîhanê dijî, belê kurdêwar. Ew kurdê kurdewar, ne kurdê hema bê lê lê lolo, na, kurdewar. Di jiyana wan de em tenduristî, temenekî dirêj û di kar û xebat û berxwedan û şerê wan jî de em serkeftinê dixwazin. Wa Erdalê me dîsê hat, wê dîsê Erdal tê û deri. Erdal îdî bû wek malxo. Hema wê her û wer, her û wan ca înterneta wî dihat zayîf be. Temaşevanê hêja wek me got Şemsettîn Tîmûr bi me re yê, Şemsettîn Tîmûr bi me re ye, min wî berê nas bikin û ka bê ew. Keke Şemsettîn merheba, tu bi xêr hatî, bi ser çaveratî êvara te xweş, kerem bike. Merheba, êvar baş, silav û rêz mamoste Qedrê. Ez jî ku silavê xwe ewilî ku ji tevayî xebatkarê Zana TV re serkeftinê dixwazim. Bo tevayî beşdervanê we jî silav û rêz bêjim. Êvar baş, hûn xêr hatin ser çavan. Gelek gelek spas. Erdal Bac merhaba şerê tu bi xêr hatî. Ser çawa birêz Zana, ser çawa Ser çavê te ser gulav silav û rêz. Em dixwazin keke Şemsettîn we nas bikin ama kurtayî ez we nas dikim, Erdal we nas dikim, gelek însan we nas dikin bêguman lê dîsa ji adetê em dixwazin û xwe bidin naskirin. Fermo. Kî yê Şemsettîn kerem kir. Belê mamosta navê min Şemsettîn paşnava min Tamûr e. Ez gul Celemêrgê Geverê dayik bûme. 12 saliya xwe de jî ez Wanê jiyan dikim. Ez hatime Wanê. Ku em koçber bûn yanî ku ji ber vê dewa ku netewî û ewkê em koçber bû ez 12 saliyê vir de ji Wanê jiyan dikim. Ez Wanê rûdinêm. Min ji pêşerojê rêvebertiya nav rêxistinê kirî. Partiya HDP, Demokratîk Bölgeler Partisi'yê vê dem me pêş niha kongra me çêbû. Ez hevserokê DDP û Edremêtê bûm. Belê. Esna dema ez bê wan gelê Kurda yanî berî 20 sal ez bêjim ne niha niha bêguman niha li ba min Wan gelek qedirbilind e, cîkî gelek gelek qedîm e. Bi şoreşa xwe, bi dan û sevina xwe wanê merov be wan Elbax tê bîra me yani baş xele tê bîra me Merev vê baş xele jî Elbax jî wan tê bîra me Ji ber ki siyasetmedarê Kurda wek Ahmedê Xanê wek Fexrê Teyra Qazî Qadî Muhammed li wir siyaset kiriye. Wek cîkî girîng e. Lê mixabin Kurdan me nas nedikir, me nizanîbû. Dubare silav û rêz û hurmet û ser çavê min hatine, ser seran hatine. Heta mêvanê me dibê em wî nas bikin, ez dixwazim bi we re sewala min pirsa min yekemîn wek hûn zanî îro çend royê Rojava dibêjî ev gundem bi Tirkî rojev A Tirka, Kurda, Ereba heta em karin bêjin a Rojhilata Navîn. Heta em karin bêjin a cîhanê. A cîhanê mesela 15 Sibatê wê Serok Öcalan Serokê Gelê Kurd Serokê Netewî wê çi bêje? Çerçewa wê hekî belî bûyî jî birêz Cemîl Bayix do daxuyanî da sê TV yanî çerçewe jî belî bûye. Wek siyasetmedarekî ana belkî hûn ne parlamenter in hûn Kurd in siyaset nav siyasetê mezin bûne. Hûn karin ji me çawa şîrove bikin? Vê meselê çawa hûn dibînin? Nega hêla wê negatîv, hêla wê pozitîv. Fermo. Belê silav û rêz mamosta ku ji bo sûrecê yanî ku ji tevayî ku yanî em jî ku temeniyê me heye ku jê dî bes e wa şera ku ji Kurdistanê derkeve ku tevayî mafê Kurda were qebûlkirin vê sîstemê de. Daxwaza me ew e. Ku ji bo gorê hikûmetê dewleta Tirka jî ku vay xwe zaten ew ewka kirin ew pêşwazî kirin işte tevê birêz Öcalan werin meclisê xeber de ez jî fena her kurdekî em her kurdek wê beklentiyê ne ku ji heke gavê paş nevêje ji gor daxuyaniyê birêz Öcalan Umudek ji me teva Kurda de heye ku bo her du rexa bo Kurda bo Tirka ji belkî aşitiyek çêbe. Yani me tem, temenê me tev vî şerî derbas bû, berê derbas bû. Em jî Kurd in, em jî ku çiqa Tirk xwedanê vê axê be, em jî fena wan xwedanê vê axê ne. Yani em em de em lê belkî ku ji bêpar êlan em xistin ku fena ûvey ewlad mamelesî ji me kirin. Ê ew jî êdî demekî ferqine varmiş bî way ku gorey daxuyaniyê partiya wan ku şibê MHP wê daxuyaniyê bike tabî ku yanî jiyana xwe da kurdek em hêşta jî bêumûd in yanî çunkî em bêje çi statuyê û çi ewka heta niha me çi paşî çi dewleta çi sîstema nedît em her daim lî bindest bûne erê me berxwedanî kirî me ew kirî Yanî daxwaziya me jî ew e. Lê daxwaziya birêz Ocalan jî ew e. Zaten ma Ocalan jî ku tiştekî za sadece ku ji mafê me Kurda jiyanê de em hevpar bin, vê dewletê de bijîn. Daxwaza beklentiya me heye ku înşallah pêşerojê baş der çêbe yanî ku ji van ew kê zaten 25 sal vegera birêz Ocalan e ewa 25 sal e temam bi 25 ket 26 da. İnşallah bibe belkî aşitî azadî bo tevahî Türkiye jî bo tevahî Kurdistan. Hûn çi qasî Bazî Aslan, Bazî Aslan hevalê min ê me tevin ordiya wê eskerî kir me bi xêr. Kekê Bazî silav û rêz tu bi xêr hatî. Bazî Aslan li cem te dimîne, li Wanê dimîne. Belê belê. Hûn çi qasî pardon, hûn çi qasî bi hêvî ne an jî an jî ez wan bipirsim hûn çi qasî samîmî dibînin dewletê an jî dewlet Bahçelî. Pirsa min hat fam kirin. Yani hûn vana çi qasî samîmî dibînin? Vallahi em samîmî nabîn yani ez xwe ku ji Kurdek bi çi samîmiyet û bariya me tune yani ku heta çênebe jî çünkü em heta jiyana xwe heta niha em bêbawerî hêlane çi bariyê me nemaye erê em dilûcanê em hez dike daxwaza her Kurdekî jî belkî 40 sal pêşiya niha jî eynî ev daxwaz bû yani ku daxwaza birêz Ocalan dibêje her Kurdek jî beklentiya me daxwaza me ew bû ji ku yanî hala ji dilê me de em bêjin ka evana çikî gotinê wan û kirinê wan nabe yek niha herû kamuoya da erê beklentiyek her kurdek çavê wî ku kanalê tirka sêr dike û mudek heye ema cara jî ku xeberdanê wan de em wê derê pir umudê nabînin kanê Belê. Birêz Kekê Şemsettin ez ê werim cem te carê di bizîvirim cem te lê birêz Erdal Erdal Baz înterneta wî derê diçim feqîre li Afrîka dijî yan çer dike înterneta wan ez ez dixwazim herim cem ez ê vegerim cem me merhaba ji te re dubare tu te çavê min hatî Kekê Erdal Silav rêz Ehmed. Ez lêborîna xwe temaşewana dixwazim rastî jî zordestî min ewe çêdibitin ne jî min bû yanî pirsgirêk ji aparatê de hebû makînê de hebû. Ez ewilîn dixwazim wihê bêjim em silavê xwe yê germ bo berxwedana Rojava bo berxwedana gelê me yê Vanê Her deverê Kurdistanê kî deyê çeper ji çeper de berxwedan heye em silavê xwe yê germ bo hemû Kurdistaniya rê dikin. Dîsa jî em dibêjin rastî jî şoreşa Rêber Apo çawan em dibînin Rojhilata Navîn de îroke ev tariya Rojhilata Navîn yanê ew gamara wê ew qirêja wê mixabin şoreşa Rêber Apo nebitin başqe jî wekî di çi çareseriya vê aloziyê nîne. Wekî wekî gemiya Nebî Nûh e kê lê sawiyê xilas bibe. Yê lê ne sawbû jî yê boste nava aloziya de nava wê tariyê de. Belê kerem ke em sualê te hebin em dikarin ew. Ez dixwazim tişkê din bipirsim. Beriya her tiştî bêguman temaşevan we nas dikin ji ber ev cara sêyemîn û çaremîn hûn derketin Zana TV. Ji xwe hûn berê jî tê naskirin. Yanî ne tê mana Zana TV hûn hatin naskirin bibexşînin. Ez dixwazim tişkê din bipirsim. Aha, wa dîsê ket. Ez çend kir vî Ewropa, Ewropa dijî, he dira bo, he he. Temaşevanê hêja wê me bibexşînin. Kekê Şemsettin, heya kekê Erdal bê, ez dixwazim tişkî din bipirsim. Kerem ke. Wek hûn dizanin Rojava îro şerekî herî dijwar li Rojava heye. Lê ne wek gel dizanin, ne wek gel dizanin şerê çeta û Kurda ye, an jî YPG YPJ ye, an jî şoreşa Rojava ye. Na, şerê Rojava û rast û rast jî ordiya Tirka ye. Yani îro hatî berfirekirin jî îro generalê Tirka bi rê dibin wê şerî ji ber ki çete nêviyê ê bi reviyan reviyan mesela do qelfik çete xwe rêdestî şoreşa Rojava kirin. Yani teslîm bûn. Çi çê hûn karin di derheqê wê de çi bêjin ji bona Rojava yanî tiştek hûn dikarin bixwazin û karin bêjin ji mer bêjin tiştek hûn nikarin nebêjin jî hûn azad in çi dikeve serê we ji Rojava û vê meselê. Kurdê ma tu zane çawa ne mamostekekê qedrî ku ji ew ku ji Kurdê Rojava em bêjin ku ji çawa ku em girêdayê Tirkan in vatandaşê Tirkan e ew jî vatandaşê Sûriyê ne. Ama ku wextê ku Sûriye alozî ket Sûriyê de yani ez xwe wer dibînim ku cara Sûriyê tev koçeber bûn axa Sûriyê hêlan yê wê derê parastin tenê Kurd bûn. Kurd man xwe wê derê ku zilmê bi ku ew kê bi niha ku axa tevahî Sûriyê hem Kurdistan hem jî tevahî Sûriyê Kurda parastin. Ji mixabin yanî ku ji yanî hema bütün navnetevî dinya kamuoyî viyayê nabîne. Yanî Kurda çi gunehê wan heye? Wê derê Kurda îro ku ji em bêjin ku ji uluşimekî wê derê Sûriyê çêbe yanî ku însanî be ku axparastin be ewilê heqê Kurdayê wê derê bibe ji statû sahîbî veya ku ji ew kawana teze damezire Kurd bin. Yanê mixabin erê Kurd in, birê me nin, ewkê me nin, em jî pê dêşin. Mesela em ji em jî aciz bin. Dewleta Tirka dewleta me ye. Ema ku ji bo çi yanê têkilî weka ser Kurdê Sûriyê Rojava disekine. Em zirarê didin me jî, didin dewletê jî, ekonomî jî, aboriya me jî dibin, qerz dikin, ji pê zerer ziyanê didin eynî ku ji miletê bê bê ew bê çi zerera wan nagihîn Tirka yanî em xwe pê rahatsiz dibin ema. Do Do binêre nizam kî çi difikire ew tişkî din ama ji bo min ew rêberîk nuh yani ew dibêjin ya yönetîm nizam çi Daiş bixwene IŞİD bixwene lê ez bawer dikim dîsê Erdal hat ka ez Erdal bavênim ser ekranê ev Erdal em ê li hev xin ez û Erdal taliyê. Birêz birêz rast. Belê. Erkan nivîsandî gotî bi rêz Erdal dîsê ket. A Erkan li hember min e dinivîsîne ji te re bêjim. Belê belê. Tu nema ji devê Erkan derdikeve heya sibehê îro di qirika te keve. E kekê Erdal do konferansê Xurûbê ji bona konferansê li Sûriyê civiya li Sûrî û di nava wê komîtê de yanî komîtek hat avakirin ku ew komîta ew komîta organîza konferanskê bike ji bona Sûrî. Di nava wê komîtê jî Kurd tune ne û êk beşdarê konferansê ji bo jî Kurd tune ne ew yek. Ew ê pirsa min ji bîra neke. Ya duemîn li Fransa bajarê paytextê Fransa Parîsê konferansek navnetewî çêbû ji bona înşa û diziya dewletek nuh a Sûrî. Serokê Fransa derket birêz Macron got dibê Sûrî heger ordî ku hebe bêyî Kurdan nabe. Gerek Kurd tê cî bigirin di ordiyê de ew dibêjin ya Sûriya ordisi. Ya duemîn. Bê Kurda yanî dibêje ya olmaza olmazimdir wer gotin. Van her du siwalên min hûn çawa şîrove dikin, hûn çawa direxnînin, hûn ê çawa çawa difikirin? Fermo. Birêz rastişî yanê ewe diyar e aşkera ye hemû dinya dizantê de bi rojava de tenê ne em gelê Kurd diparêzin em hemû dinyayê diparêzin. Yani ew siyasal İslam dibêjin ya ewa çeta Kurd nebitin dijî wane çi kes nikare wesa bisekine wesa wî şerî pêş we bibetin. Yani rastî jî Kurda Rojava da xweda nûşê ji hem aliyê demokratîk da hêzekî xurt in hem jî aliyê mêrxaziya şervantiyê da Rojava da yani îro dünyayê tu zên didê da ji arena dünyayê da tu zên didê da dê her kes dizanit Kurd ji hem aliyê demokratîk da ji hem jî aliyê şervaniyê da gelekî mêrxaz e. Dîsa ez dikarim vihê bêjim bo ser Komîsyona Sûriyê ya ev civînê pêk hatine car dibêjin Kurd yê nav de cî bigirin, car dibêjin ciyê Kurdan nav de çinîne. Mixabin ew jî dizanin Kurd ciyekî Kurd ciyê xwe negên Rojava de çi caha jî zelalî çê nabitin. Zela îroke Rojava de ne yani ji welatê Sûriyê de. Îroke Kurd ketine nava wî welatî, ketine nava wî xebatê Sûriyê de yê alozî jî holê rabin, yê rêya demokrasiyê jî webitin. Yanê welhasil ez dixwazim wihê bêjim bê Kurda rêxistinekî em bêjin wisa pêşiya xwe zêde dûr bibîne çinîne. Ev yê cî de bête fetisandinê. Ji tenê ne aliyê Kurda de em viya hemû dünya hemû cîhan dizane. Kurd Kurd Tirkî dibêjin olmazsa olmazdır. Yani Rojava da Sûriyê de Kurd olmazsa olmazdır. Belê. Min ji birêz Şemsetî jî pirs sewal kir, ez we jî sewal dikim. Wek hûn zanin Serokê Gelê Kurd Rêzdar Öcalan Gerek sibê bi ew peyama vek peyama bi dîmenê bi dîme yanî dibêje görüntülü. Heta Hürriyet gazetesi nivîsandibû li tenişta wî berpirsiyarkî dewletê jî weye bi. Yani çi xwe rast çi xwe derew ez wê nizanim ama Hürriyetê nivîsandibû. Dema Serok Öcalan peyama bi görüntü bi dîmena bide li tenişta wî dewletik jî heye. Yani berpiçakî dewletê. E, em ê bêjin hûn li benda çerçeva wê hat vekirin. Yani bi rêz Rêza Cemîl Bayîx vekir, gelek însana vekir. Çerçeva wê mektûb name çûyî Qendîlê. Yani çûyî cem e, kece, e, berpiçarê kecekê. Wek siyasetmedakî Kurd, wek dîrokvanekî, dîrokzanekî Kurd, hûn li benda di wê peyama serok de an jî wê serok çi peyamê dide, hûn çi texmînê dişopînin, hûn çi awa difikirin? Fermo. Ev ê nihe ya rastî gelek daxuyanî ser wê têne gotinê yanê her aliyekê de gotin hene herek gorekî fikrê xwe tiştekî dibêjitin. Dengê we çû. Dengê te çû Erdal. Dengê min têt nihe? Dengê te tune. Rastî yanê ser wê ez wê gayê ez xwe nikarim çi ji bêjim. Dengê min têt. Dengê te tune. Derkev û dîsê were. Niza ev îro înterneta te. Birêz birêz ev ê ev ê internetê birêz. Ev xuwa kesê wanê te temaşe dikin îro vê viya em rezîl kirin. Ez te bêjim. Erê erê rast e. Ne dengê min têt ne dengê min têt. Dengê te tune Erdal. Dengê wî xweş tê min mamoste. Eko derkev û dîsê wer. Şemsettin dengê te? Dengê hevalê Erdal xweş tê min. Dengê wî xweş tê min. Dibîzim. Deqakê. Kala biaxivin. Dengê min tê te birêz. Îja dengê te hat. Şemsettin tu? Tê tê belê. Heh tamam. Fermo. Birêz ser vê rastî jî yanê mirov gorekî xwe nikare tiştekî bêje yê vehe bibe vehe bibe em evê nikarin bêjin. Lê belê ez bawerim pêşerojê de yê tiştê xweş çêbin. Pêşerojê de hêviyêt me hene. Rastî jî wekî gelê Kurd wekî çawa rêber Apo hinekî daxuyaniyê xwe de dibêjitin yani em pêşeroja xwe em pêşeroja xwe dibînin. Lê dijmin jî davîna xwe dibînitin. Êca nizame em nehe navêt aloziyê danin rastî jî heta ku gotinêt rêber Apo nekevne çawa bû te bêje heta ku gotinê ve em nebîzin em gotinê ve nexwînin em nikarin ser wê çi tişta bêje ez xwe aliyê xwe ez nikarim vê çi tişta bêjim lê belê lê belê tiştek heye rastî jî pêşerojê de hêviyê me ev in tiştê xweşê çêbin. Hûn di wê baweriyê de ne ku çeka dînin. Dengê te nehate min birêz carê dî dubareke kerema xwe. Hûn di wê baweriyê de ne ku pkk silahê dîne, çeka dîne. Birêz ew e tiştekî ne mimkûn e yanê ev ê tu îro biçi zarokekî Kurda yê 5 salî jî lê bipirsî tu bêji yê yê rêxistina mezin çekê xwe danê ew tiştekî ne mimkûn e yanê yek yê ew kesê ku bêjitin yê yê PKK çekê xwe danê ya gere dîn bit bêjitin yanê îroke çekê PKK garantiya gelê Kurd e yanê çekê PKK îroke rastî jî garantiya gelê Kurd e. Rast. Ji ber çi ji ber çi me ev sewala kir? Gelek mesaj ji me tê heta yek digiriya wala di di WhatsApp'a min de ye. Zilam ji Kurdistanê Bakur digiriya. Wallah ve billah. Digot silahê dînin ama bira em me dîsa şer jê bikin. Ji ber wê em dixwazin van tişta van peyama bêjin lê zaten berpirsyarê Kurda, sazî û rêberê Kurda Ev çend sal e, 50 sal e siyasetê dikin, ne wanê hema hêsan e wek tu ba baxçiwanê xwe tu bi kurê wer nêdirê. Wer silahê dî. Na, ew ew bira gelê me vêya baş bizanibe. Ez ê werim cem te me mêvanê xwe dî hekî Birêz, birêz bibore ez dixwazim tiştekî din jî bêjim. Îro hinek deketine hinek rewşenbiyê me yê qelp em dibêjin. Rewşenbiyê qelp deketine meydanê Holê qada bi xwe ça dixwazin dinivîsin yanî gorî keyfa xwe dinivîsin hay yê wisa bi hay yê niza wisa bitin em ez tunê dixwazim hê bêjim heya îro ev rewşenbî kî derê bûn pişt ew meydan wisa fireh bî rabûne gor keyfa xwe wisa dinivîsin hay çeka yê danên hay yê wisa lê bêt hay yê birêz roja ku roja ku ev bingeh hate avêtinê Yanî bingeheke pîroz e, dawa gelekî pîroz, gelekî qedîm diketin. Ne bingehekî wisa yanî em çawa bêjin leyîzekî leyîzekî ser masê bû hay me leyîst wisa xilas bû çû. Ew e dawa gelekî 12,000 sal dîroka gelê Kurd heye heta 12,000 sal aşkera vekirî em diçin em dikarin vê pê vê dîrokê biçin. Ber vê yekê yanî hêviyê me mezin in Hêviyê me mezin in, rastî jî em pêşiya xwe dibînin, pêşiya me ronahî ye. Ew ê ku ew ê ku wa tişta ji rasterast çawa dixwazin bi xwe dinivîsin, ewane bi tenê bi tenê yanê muhelefeta wan e ser çi ye? Naxwazin yekîtiya gelê Kurd çêbin, naxwazin netewa gelê Kurd çêbe, ev ne Kurd in. Ewane xizmetê bo dijmin dikin, rastî jî. Bila evê jî gelê me temaşevanê me bizanê da. Rêber Apo, Rêber Apo temelekî bingehekî saxlem, bingehekî xurt hovêtiye. Ne wekî ne wekî bingeha wî ne wekî ya başûr e, ya rêxistina başûr e. Ne wekî rêxistinekî mafyawî ye. Ew e bingeha gelekî em dibêjin dîsa jî ez bêjim. Heta 12,000 sala em dikarin ser vê dîrokê biçin. Yani wextê me lê da teng em dixwazin gelek ciyê dî ser bisekinin gelek mijarê dî lê belê mixabin ez tenê dixwazim wê bêjim gelê me hinek rewşenbiyê qelb nivîsa dinivîsin dixwazin hêviyê gelê me bişkînin lê gelê me gelekî rastî jî ji sazumantiya xwe da örgütlü bir halkız biz. Ez wê jî bêjim birêz. Mala te hezar car ya va bi rastî tiştî balkêş te kir gelek gelek spas. Keke Şemsetîn. Belê. Ez hêvîdarim bername te çîk nake yani çi jê dibêjin. Dibêjî ez siqildim miqildim bi tirkî dibêjî ya ez hêvîdarim newere. Ez heneka dikim. Em werin ser bajarê qedîm, bajarê Wanê, li ser serê gelê Wanê dîsê toz û dûman û ferman e. Dîsê mesela qayîmê heye. Birêz Abdullah Zeydan berxwederkî gelek baş e bi gelê xwe re. Çi dikeve serê wan? Hûn karin ji me re çi bêjin? Îro çar royê ew nêber tê. Xebat xweş dimeşe, qehremantîk bi rastî jî ku meriv li hember wan şewqa xwe derxe. Meriv li hember wan rêzdar be. Hemû net gel re dibêjin. Hûn li bende çi ne? Yanî ew nobet, ew çi dikeve serê we? Hûn ê çi bi dest bixin? Hûn karin ji me şîrove bikin. Wek yekî Wanê ye. Mamosta ku ji destxistinê me ku ji 31ê Mardê zaten me destxistinê xwe bi nîşa dayî Wanê ku 14 şeredariyê Wanê heye me her çar 14 jî ferqekî ji mezin vî gelî îrada xwe belû kiriye. Me estandiye zaten ku rehesiziya wan jî ew e ku temsîliyeta Wanê mesela qezayê ku ji fena Miksê Fena Kavaşê ji gele ewana ji wê ew bû me jî ew ew jî ku çi cara sîstemê ser wan gele ew dibû. Evan tevahî me hildaye zaten serkeftin wir da belî ye. Bêguman yanî çi ew kinîne êşandina wan ew e. Yanî ku ji eva gela temsîliyeta wî wanê navend navçê tevahî şarederî me estandiye. Ku ji temsîliyeta vî gelî bo pêşerojê serkeftinekî xurt ji wê ye yanî ku ji em bêje cezayê ku niha daye Abdullah Başkan yanî ku xwe tiştekî bê ew ki bê qanûn bê ew em çi bêjin yanî ku em pê dêşe her kurdek pê dêşe ew kurdê pê dêşe herojî niha dora şarederiya xwe ye şeveke 24 saeta al em dorê şaredariyê îrada vî gelî ye ev gela îrada xwe xwedan derdikeve yanî ku jinekî siyanet ku ji îrada temsîleta vî gelî re gere nebe ma goreyê hiqûqê tevayê dinyayê însanî Yanî ku ji wê ye berxwedan heye. Ê tabî ku ewna jî tevayî do hemû cî dorpêş kirine niha ku ji baj nava sûkê nava derdorê şerdariyê niyeta wan çi be em ê jî dawa heqê xwe bike mafê me ye ev şerdarî me dest xistiye ku vî gelî destkeftî vî gelî ye yani em ê heta dumayê em ê bibin bersiv ku ez cara dibêjim ku heqê me ye wextê ku em ê herin şaredariyê bira nigê me bigire me hat dû xwe ra bikişîne bibin bajên ereba jî dilê me rehet be zaten em em ê dî çi em ê çi ew bikin ji wê bê kuşkê înşallah sekna milet û ew ka wê Em ê şaredariya xwe teslîmî wan nakin. Heqê me ye, heqê vî gelî ye. Yani min xwest ez vê bipirsim mamoste hûn di wê baweriyê de ne ki dewleta Romî qayîme nabin yani piştî ceza dan birêz Abdullah Zêdan mebesta wan jî şaredariyê bigirin. Wê çawa mesela ew Yani mamosta hema hema ku göreyê qanûn, göreyê statûya, göreyê qanûnên di tevayê dinyayê ma hema qanûnê dinyayê bijî hema Evdila Başkan sûc bijî hema qey temsîliyeta wî gelî 70% oy daye hema qey nabêje siyaneta wan ku ji bira nav meclisa wan de qanûn were ye daxwaza me jî ew e ku nava meclisê de temsîliyeta me ku ji dewam bike şarderiya me. Îja îja ne ne tu dibêjî tu îja ez dibêjim veya beqanekî Tirka hatibû Îsvîçre. Îja ê Îsvîçre jêr gotibû ka were ez te bibim cê ordiya me behrê te dî dibêjî ya Denîz Denîz çî Denîz ordîsi mi Denîz çî jê dibêjin. Filo filo filoa ser avê belê. Deniz kuvvetler, no deniz kuvvetleri. İca e bakane Türkiye gotibu ulan size deniz mi var ki deniz kuvvetleriniz olsun? E İsviçre gotibu ulan size adalet mi var ki siz adaletten konuşuyorsunuz? Yani adalet eğer e, Em bipirsin, pişta xwe bidin edalet û yasa û heq û hiqûqê wan, bi şeref em ê sinifê bimînin. Em di notê me ye. Lê çima ew ceza dan wî camêrî birêz Zeydan ji ber ku jê re ji wan re qulpik çêbibe û bêvata ceza xwarî ava herin. Îcar nizan son dawiya wan wê çawa be ew gela li ser piya ye. Bi hezara yanî gel ser piya ne mala we hezar carê ava ez bawer dikim bazî estan jî nav wan de ye. Hûn ê çiqas hûn umûda we heye hûn bi ser kevin. Ez dixwazim kurt û kurmancî wê bipirsim. Wek gelekî wek şexskî Wanê, çalakvanekî Wanê. Yanî çalakiyekî Wanê ku ji roja mevan şehirdarî dest xistî ku çi şert û mercê ku men istandiye daxwaza min her kurd çifena her kurdekî xwedan maf Ez jî ku wê dibêjin em ê ez ê jî xwe sibê herim derê şeridariyê ez dibêjin ku cara ez xwe dibêjim. Ez dibê em ê vir bin me bigire bikuje çawa ez dibêjim ema çi me neke bira nikê me teva bigire pêş al dinyayê teva ew jî bi me heta ew dike em wir bernadin. Yanî heqê me ye mafê me ye. Yanî em ji dest şaredariyê bernadin. Em ê ber xwe bidin. Tevahî Wanê gelê jî gelê Wanê jî sekna wan ji we re ye. Yanî em xwedanê vê kedê ne, vê ewkê ne. Em ê biparêzin. Navê Amedê heye lê Wanê heya çita mezin kir nizam çi bir. Yani Amedê ma üçüncü sıra seyemîn duemîn. Belê gelek gelek spas. Ez dixwazim herim cem memoste Erdal Baz. Erdal te telefona xwe çima danînî te wan çênek xweşik çênekiriya? Ya Birêz zana tu ça bixwazî em ê wisa bikin kerem ke fermo. Ez rica dikim. Ez nexweşim ji ser bêjim. Lê hingê ez asiz im. Derbazbûn be. Derbazbûn be. Ez bên bira dijminê min nizanim ke qedrî zana nexweş e. Va me hekî dîk bisekine. Tişkî din xwazim bêjim. Ev Ewropa hûn çi jê fam dikin? Ji ber ku li Ewropa dijîn ez dixwazim mesela Ewropa ji we bipirsim. Ewropa li dijî terorê ne. Li dijî terorîsta, li terorê örgütü kî bi kî bi Ewropa dibe hey çend terorîst in. Feqet çi hîkmeti eynî dewletê Ewropa birayê na îşîtê bi seqal got terorîstê bi rî Got terorîst û û hefsarê xistin sê yekî got tu jî qelewat stêz got tu jî ne terorîst î. Fermo werin xelîfê Şamê. Hûn çawa karin ji min re şîrove bikin? Kerem bikin. Ya birêz rastî jî Ewropayê ez hinekî welatê Ewropayê çûm lê geriyam ku ga miro Ewropayê digere miro temî dike miro Erebîstanê ye miro Afrîkayê ye miro miro Bangladeşê ye. Yanî gelê gelê Ewropayî tu zêde ser kolana kûça nabînî. Tu kî derê serê xwe bilind dikî zên didê de miletê reş e yê Rojhilata Navîn e yê Afrîka ye yê Asya ye. Yanî Ewropa jî destê wan de hinekî dikêşitin ez wê bute bêjim pêşerojê de ew ne hinekî stara xwe nehilgirin serêşiya wan jî yê çêbitin. Îro ewne ji ji vira pencerê xwe de ji ji kamerayê xwe de zên dene me dibêjim yani bi xwe keyfa xwe dinêrin ema pêşerojê de ev tişt pêşiya wan jî hene. Çünkü gelê Ewropayê zêdetir gelê hatiyê vira jiyanê diketin îltîca gelê Ewropayê zêdetir e îro Ewropayê. Kar xebata da ev in ser kûça pêxas gelê reş e yê Afrîka, Asya, Rojhilata Navîn. Ewropa aliyê di da jî sîstemekî xwe rûniştiye. Lê ev sîstema Ewropayê jî demekî nêzûk de ya ez dibînim wekî çawa bêjim wekî civak nasekî ez naxwazim bêjim wekî civak nasekî ez ê xeber dem ema wekî civak nasekî mirov lê binêrit yanî pêşeroja Ewropayê jî zêde dirêj nîne rastî jî ev ji rastiyeke. Mebesta me ev bû, mebesta me bû. Li hêlkê tê bi teror wê lîsta te de bi teror lîstesinde li hêlkê tê diyariya xelata serê wî 10 milyon dolarê derxê û li hêlkê jî tê wî her wî pîroz bike wî tebrî bike. Di rûtiya wan yanî çelişkî dibêjiya bi tirkî em xwest ez hûn werin ser wir yanî yekî Afrîka yê Afgan azotî nav gel 28 heb birîndar xerdar hene. Berê yek du meha zarok kuştin. Ew ya tişkî din e. Lê ez dixwazim dewletê Ewropa hem tê bike terorîst û hem tê hevalbendê wî ev ji hev çelişkî ye. Kerem ke. Min xwest ez zor Birêz birêz ev ev rastiyeke erê tu rast dibêjî. Rastî jî dewletê Ewropayê gor pevjibendiyê xwe yanê nêzîkbînê wî ser Rojhilata Navîn îro bi taybet jî ser gelê Kurd yanê gor pevjibendiyê xwe nêzîk dibitin. Tu dibînî hinek cara yanê çand gor karê wî têtin gor karê xwe mefeetekî wî tê de hebit ser disekinin tê de çine biçî qe xema wî nîne. Îro zaten ew aloziya Rojhilata Navîn benikê wê yanê benikê wê destê Ewropayê dane. Yanê ewne heme leystokê wan jî rastî leystokê wan jî tê de hene. Ewropa Ewropa çi cara jî çi cara jî Kurda xwedan nedeketiye. Belê. Niha îşî tikeye û her di civîna xwe de di konferansa xwe dibêje em û Kurda mitefîk in. Kîjan Kurd? Ew Kurdê Şoreşa Rojava. Tamam bavê min ser çava mitefîk in. Û dibe em minnetdar in. Ya mesela Serokwezîrê Fransa îro do di konferansa Parîsê de gotibû heta me îro wek nûçeya jî pêşkêş kir. Gelek razî in ji Kurda ew jî tamam. Heger tu bi rêz Şemseddîn hûn herin lokantakê, restorantkê, çarçiyê pazarê. Yek li cem te heqaretê li Şemseddîn bike. Tê bê çi tê bê hey ew hevalê min ha tu nikar heqaretê lê bike. Ne werey belê. Lê her ro sibê nîro êvarî dewleta Tirk dibêje YPG YPJ terorîst. Heger YPJ, YPG terorîst bi 27 dewletê biyanî ew alîgerê mutefîkê YPG, YPJ ew jî terorîst in. Eger terorîst heger YPJ terorîst vana jî hevalê YPJ YPG niya. Dewlet Fransa, Amerîka dewleta Tirk dolayî ji wan jî dibêje. Çima dengê xwe nakin? Ev yek. Ya demîn îşî terorîst bavê me. Li dewletê we terorîstî ser we heye. Çima we anî Şamê kirî xelîfe? Ez dixwazim vê bînim bîra we û hûn ser vê şîrove bikin. Fermo. Te ew bo te got hevalê Şemsedîn an tu dibêjî min ew ê siwalê. Na min got yanî min nimûnak da. Tu hevalê Şemsettin hûn çûn çarçiyê pazarê qahwê. Nexê nexê bersêfa bersêfa wê siwalê ez bidem an hevalê Şemsettin bide. Ez te pirsim Şemsettin tişkî de zor pirsim. Belê belê. Şemsettin hevalê min ez ê pirsê zor ji te bikim ez bîna. Belê. Rastî jî rastî jî yanê ew siwala te siwalekî girîng e. Ça ûnzên denê de heta duhinê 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 terorîst bûn, îro rabûne li wê rûnistine gel aqlêt Ewropa yê herî bilind dirûnên têkiliyê wan hevre hene. Ewe ewe mixabin dinya hemû dizantê em jî dizanê de. Yanê îro leyzekî leystokekî mezin Rojhilata Navîn de aqlê bilind em bêjin. Pê aqlê bilind leyzekî mezin diçitin. Üst aqil, tirkî ez bêjim üst aqil aqlê bilind, leyzekî mezin dimeşitin. Yanê vê leyzê de vê leyzê de her aktorekî ciyê xwe girtiye, her leystokvanekî ciyê xwe girtiye. Belê, belê pêşiya HTŞê de Kurda Kurda şerekî dijwar dijî IŞIDê şerekî dijwar pêk anî, IŞID têk bir. Yanê qirêja qirêja Rojhilata Navîn rastî jî qirêja Rojhilata Navîn heke Kurd nebana heta îro jî yê berdewam biba ev qirêj heta yê derbazê Ewropayê jî biba. Yê derbazê Ewropayê jî biba. Ji destê Kurda Ewe hate sekinandin. Ya duduyê, ya duduyê tu xwe jî dizanê dewletê welatê NATO'yê hene. Welatê NATO'yê heme hev re ne. Ewropa û Türk Tirk evne heme NATO'yê de nin. Ber vê yekê ku gawa ku. Dest desthilatiyekî Kurda çê dibitin Rojhilata Navîn de Tirk dibaze NATO'yê dibêje ge tu nehêle Kurd yanê serê xwe raketin. Kurd bihêle huya min tu yanê ji min re bihêle ez ça bixwazim Kurd gere wisa bimeşitin yanê gorekî ez rêya ez didanêm Kurd gere vê rêyê de bimeşe lê belê îro tu gawazên didî de Kurd jî ne Kurdê berê ne. Birêz zana Kurd êdî pêşketiye Kurd êdî xwe nawa xwe nawa arena dinyayê de xwe dinasit rastî jî xwe da nasandinê ew 2014 salê heta nihe wi şerê dijwar de yê Rojhilata Navîn tu zên didê de Rojava hemû aliya çete ser me de tên hemû aliya êrîş hene heta îro jî heta îro jî Rojava de çaqilek kevirek jî aliyê Tirkiyê we nehatiye nehatiye avêtinê. Lê Tirk tu dibînê çend çete hene ji têkiliyê wan hemişka ra jî hene ji hewra dirûnên têkiliyê xwe hewre çê dikin dibêjin bila yekitiya gelê Kurd ne Rojava da ne Rojhilata Navîn da ne çêbe. Yani dixwazin rêxistina gelê Kurd bifetisînin. Ew jî ew jî ew jî dizanin rastî jî ne mimkun e. Îro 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 artêşa artêşa Mazlûm Ebdî em bêjin General Mazlûm Ebdî artêşekî mezin e Rojhilata Navîn de. Her kes nikare serê xwe de te be serê artêşa Mazlûm Ebdî. Em lê me lê basê Mazlûm Ebdî kir em silawê silawê germ bo Mazlûm Ebdî rê dikin. Em dibêjin bijî berxwedana Rojava dîsa. Yani yani rastî jî berxwedana Rojava gere hemû Kurd piştegirtiya berxwedana Rojava bike. Gere nehêlin berxwedana Rojava zû zû wesa hêsan bikeve. Kî nakeve lê dîsa jî yani em hemû aliya gewe alîkariyê bidene berxwedana Rojava. Ji aliyê agorî de, aliyê moral de, aliyê manevî de ji gere em timî gel General Mazlûm Ebdî bin. Belê me te ava spas gelek gelek spas. Em herin cem kekê Şemsettîn. Kekê Şemsettîn. Wek birêz Erdal jî got, Kurd ne Kurdê berê ne, bi rastî jî ne Kurdê berê ne. Yani nege em Kurd in em wan mef dikin. Na, Kurd ne Kurdê berê ne. Belê Kurd çi qasî baweriya wan bi bi vê xwe wê rokê bibin xweserî, wê bibin serbixwe, wê bibin federal. Bawerîk di nava gel de ya jî bawerîk şikestî de lo de de wê ça yanî hûn çawa karin ji me re Kurdê Bakurê Kurdistanê ez zanim cerdevan hene bêbext hene ew tişkî dibin. Yanî bi bi tevî umûdû Wek tu umuda gel, rewşa gel ji me re şîrove bike. Çawa dikarî ji me re analîz bike? Belê mamosta. Yanî ku şikur yanî niha em bêje hema ku temenê me da ji yê ku Kurdê ew ki yanî ji wê sûrecê ez xwe gor xwe min rêvebertiya nav rêxistinê jî kiriye yanî belkî ku were ku ji ew kî jî hewceyê rêvebertiyê jî nîne. Eva gela heqeten jî ku em gi tev Yanî belkî yê belkî tam nebin em e rêveberê vî gelî. Gelê Kurd xwe nas kiriye, hema tu derê mala kê vedikin, em hero wan kolanan e. Ku jinekî ku bo rexê Kurdeyatiyê çiqa ku astengî seme çêbe her zêde dibe. Her Kurd zêdetir xwe nas dike. Hema ev rastiya me ye, em dev dorê xwe de dibînin, em tevayî Yê ku li êş nekişandiye, cînarê xwe dîtî ka êşa kişandî çi ye, ji bo wê çiqa astengî çêbe jî bo qazanimê Kurda ye. Yanî ku çiqa astengî çêbe Kurd pê pêş ve diçe. Ev rastî ye. Her Kurdek ku ji sekna xwe yanî ji rêxistinî êdî goreyê ku ji wî şert û mercê vê Sürecê sala 121 de her Kurdekî dî xwe nas dikin mamoste. Yani hewce nîne em bêjin yani xwe sorgulamiş dikin. Êdî fena berê nîne nezanin ne ew kin. Çünkü hemû tiştî dibîne, hemû zulmê dibîne, girtinê dibîne, hemû tişt me dîtiye. Eva tev ji Kurda de sertîfîka ye. Ew jî Kurd jî em jî dibêjin ku yanî goreyê lûteratiyê dinyayê em jî bes e yanî westandin jî çêbû. Em bêjin ku belkî vî 40 salê dûmayê şerê dûmayê de canê xwe da, malê xwe da, 30 sala hepsa razan. Êdî westiyaye yanî dibêje bes e. Êdî em ev dewleta Tirk yanî ku no em xwe Tirka re dibêjin. Tirk hevalê min hene, samîmî ne, bajarê derva em cara tevî wan ew dike. Yanî ku em bêjin ku ji vê sorina Tirkiyeyê de em faturê ji wan re dibire. Ez xwe hevalê xwe re dibirim. Ez bê ku eger we jî ku qasî me mudahaleyê sîstemê kiriba ne ekonomiya dewleta Tirka qas diçû ne ne jî a qasa ku can me dihat kuştinê. Me her du seriya jî. Yani em xwedanê mafê xwe ye. Ku çawa birêz Öcalan roja hatî gotinê wî çi bû? Eynî îro ku ji gorey gor me gorey ku ji îro jî eynî ku roja serokatî wextê ku ji ew kê da eynî xwedanê wan gotina ye. Ja vira sîstemê yanî dewleta Tirka bira eva 26 sal e ew ku ji maliyet û ew kulfiyet û ew girtin û kuştin û ekonomî û her du rexa ew ji ku yanî dewlet sorumlû ye. Eger ku ji wê rojê de ew em bêjin ku niha çözima niha dike dikaribû hînga jî kiribe eger samîmî ba qarşî Kurda belkî ya qasa xûn û can û ekonomiya Tirka heva nebûa. Anha li devê deriyê şaredariya Wanê ana girsa gel heye yan nöbet heye gel hene yan na? Anha. Gelek, gelek, gelek. Anha heta sibê tevahî ez neçûme îşev hevalê men heta sibê tevahî tu niha here belkî nêzîkî hezara milet were nava Valla gelek xweş sermaye ama gelek xweş ez bawer dikim. Keyf û şahî sermaye me wir çadir vegirtiye, çadir hene, agir vêdixin. Ji wî şeklî heta dibe sibê em derbas dikin. Tu zanî çi mesele çi ye? Dibêjî ya kötü ev sahibi, kiracı ev sahibi yapar dibêjin ya îja lawê lawê Harûnê Reşîd derê dibistanê. Zarok e. Mamostayê wî lê dixe. Lê dixe û wir dimîne. Lawik lawê Harûnê Reşîd ji mamostayê xwe dibêje te çima li min xist? Mamostayê wî dibê Pîstik tê derê pîstik derê lawik dîsa dibêje dibê mamoste te çima li min xist? Dîsê memoseyê dibê Piştî 20 salî lawê Harûnê Reşîd dibi xelîfe. Xeberê çêyê dibe bira memosteyê min bê vê derê. Memosteyê wî dere. Dibe mamoste te wede ez zarok bûm te çima li min xist? Mamoste dikene dibe qet te ji bîra nekir. Dibê na. Dibê min li te xist ji bona gê tu bizanibi zulm çiqas dijwar e. Min ji bo wê yekê li te xist. Min li te xist ku tu zulmê ji bîra neke. Tu jî zulmê li hinka neke. Îja em bavê min, ev netewa Kurd, qîri qîra me yê, hewar hewara me yê, yaw qardeş olalım, yaw însan olalım dibê yo. Ah mesela me ev e bavê min. Em çe bikin dijminkî wan î? Em werin cem Erdal Bas, dîrokvan, Erdal. Belê. Tu jî ez bawer dikim tu jî dixwazî gelê Kurd bin wek lawê Harûnê Reşîd zulmê qebûl neke ne? Kala Kerem kîca te çi bêjî ji me re? Fermo. Yani gelê me çi zulm nema nedît. Gelê me hawêtin bin sermayê, hawêtin nava avê, hawêtin ber tavê, hawêtin sehrayê, hawêtin hawêtin Yani yani gelê me her zulm ser gelê me ceribandin lê belê gelê me rastî jî rabûye ser pêya îro qada meydana wekî şêran berxwedanê dikin. Tu bawer bike gelê Kurd neba gelekî diba nihe zû da xilas bibû nihe ne ziman mabû yani tiştekî wî nemabû tu bawer bike nihe heliya bû nawa nawa wan Hoviyan de em bêjin ev ne hovî ne yanê ew qasê wehşî ne êdî he nebêje. Mamoste mamoste ez lê ez lêborîna xwe dixwazim. Hekî ku hekî ku misada te hebe ku wextê ku pêşî wextê me pê şeş deqe ma bêje min ser vê pêvajoyê helbestekî min heye ez dixwazim bo temaşewana bixwînim rastî jî helbestekî min yeke girîng e lazim em vê helbestê bixwînin. Ez erê ez ez xilas kem. Yani îro gelê Kurd gorî Tirka, Ereba, Farisa ewana he temî dikirin gelê Kurd hema wisa yani çawa bû te bêjim luqmeyekî piçûk e yê qurdaken yê xilas. Gelê Kurd pêt govenda Kurdî, pêt eşîrtiyê, pêt dîlanê xwe, pêt stranê xwe yanê xwe gehande vê astê. Êdî îro vê de ti ne mimkün e yanê pişta gelê Kurd kesek rabû bêje em ê pişta we bişkênin gelê Kurd yê paş we biçitin. Dema dijî dema dijî min got siwala te ya dî de min bersêv da Îroke ez ez bawerim yanê rojhilata navîn de çi kes nikare serê xwe de te be serê şervanê azadiyê şervanê General Mezlûm Kobanî. Ya îroke îroke rastî jî wextê behsa wan dikin di wextê dibêjin şervan ne basa şervan hatiye xel şer tê bîrê xel çek tê bîrê xel yanê tiştê ku tirs tê bîrê ema şervanê Mezlûm Kobanî tu çi bêjî lalê wan heye tu demokrasî bêjî lalê wan heye tu hekîm bêjî lalê wan heye tu siyasetmedar bêjî gel wan heye her tiştek nawa vê rêxistinê de nawa vê artêşa pîroz de heye. Êca ber vê yekê yanê hêviya me jî gelê me heye bila hêviyê xwe neşkênin rastî jî em dibînin tinê ne ku Rojava îro berxwedana gelê Wanê gawa tu lê mêze dike tu xwe xwe dibêje xwe hey sed cara mala wan awa wê sirê wê seqemê ji şaredariya xwe dest ber nedane berxwedana xwe dikin wê berxwedanê danin. Yani îroke îroke her gelek nikare wesa ber vê sermayê bisekine. Rastî jî ew e daweyekî ew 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 dozekî pîroz e ew dozekî mezin e. Lê eda ez ê tiştek din jî bêjim yê ricayekê me ricayekê me gelê me yê nawa aloziya de gelê me yê nawa xirabiyê de heye. Yani hindî qasê ku zû bên beşdarê rêxistina mezin rêxistina pîroz bibin yani serkeftina gelê Kurd yê nêzîktir bibitin pêşeroja me ronahî ye Rastî jî ew e çend sal e yanê em wihê dibînin, em vê hêviyê danin, em hêviyê xwe jî çi ca dest bernaden. Îroke şaredariyê me belkî qayûma bowêjne ser da. Îro ev qayûma bowêjne ser şaredariyê me sibê bila bîr neken. Em ê jî rojekê qereqolê dewleta faşîst em ê jî qereqolê wan qayûma bowêjne ser em ê wan wan dera da derêxin. Rastî jî ev ronahiyê ez dibînim nava gelê Kurd de. Gelê me ji heme aliya de xwe pêş êxistiye. Yani ser gelê me wisa çi kes nikare erzan erzan bêtin gelê me têk bibetin. Gelê Kurd em çawan bixwazin em ê bi xwe wesa bimeşînin. Wisa nabit. Ev çû ev dem derbas bû çû. Belê. Em wên dîmenekî Wanê hebû me banya. Yani ev dîmena dema me re bên neri serê me re digihêne erşa. Rastî jî wê Ev gela tu carî teraz got ev gela pişta wî nakeve. Birêz tu zanê belkî li wê niha eksî yanê yanê mî mînus 12 derece bi tu vê derê ha. Milet bin vê sermayê de çend roje berxwedanê diketin. Rast e. Rast. Kê dikare ber vî gelî bisekine? Na. Gelekî bi rastî jî fedekarê û fedayî mala wan hezar carî ava ewan kesê beşdarî vê vê çalakiyê bûne. Kekê Şemsetîn. Yani wek hemwelatkî Kurdistanî, wek Kurdikî, wek şexskî, insanekî. Û em dizanin zulm keye, heqsizî keye, înkar keye. Vana giş li ber çavan ne hewce em bêjin. Hûn di wê baweriyê de ne rokê ev zilm û zorî rabe û gelê Kurd jî azad bibe, serxwe bibe, serbixwe bibe. Hûn di wê baweriyê de ne. Mamosta mixwe bê ew ku em wê baweriyê de ne. Çunkî me ji canê xwe can daye, me malê xwe daye, em kê koçber bûne, me namûsê me çûye, em me jiyana xwe de me evana tev dîtine. Yani ku ji goreyê sürecê jî niha gava dî mamoste heval Erdal behs kir, êdî Kurd jî geh şar bûye. Yani em bêjin ku ji berê Kurd di du hezarê de 2001ê belkî dil û can ku serê vê sîstemê son dixwar xwe devdorê me ne. Niha tên jînarê me ne, devdorê ku xizmê me ne mesela. Kuştê niha jî qusmîş dibin tên dicê ya ja ne ku niha em bê eva du sê dönemê pêşniha da ji wan diqetin me nizanî haye me heqaret qewmê xwe kirî em tevî we ne. Ez îro ku ez îro çim nava bajêr cînarê min hene belkî were ne qet te çi barî te digot tu serê vana jê ke evana xwe nas nakin. Yani xwe nas dikin êdî zanîn hindî zulm lê hat kirin hindî bînin ku zulma Kurda Yani ku ji goreyê wê seknê umûd heye wê çêbe. Umûda zêdetir jî ku ji gorî vê çözüma süreca niha ku ji avîtiyê ê tabî daxwaza me jî niha dewletê de ji Erdogan, Bahçelî ev daxwaz wan kiriye ku ji bo çözüma Kurda em her Kurdek jî em daxwaza em ber benda gotinê wan in. Ku ne wana ev soza dayê me dibêje êdî Kürt sorunê em ê xilas kin. Yani em ê vê sorunê navbera xwe û Kurda de rakin vê xûnê, vî şerê, vî dawê em ê mafê wan bidin. Ez jî fena her Kurdekî hevwelatî em jî teqîpçiyê wê ne, evê sîstemê evan tişta gotiye bîne meclîsê ku ji köklî çözümek çêbe ku ezmanê Kurda ku genel efek ku çiqa destketiyê Kurda hebe were naskirin em jî xwe nava vê dewletê de Kurd hevparî vê dewleta Tirka em xwe bibînin. Daxwaza me ne yani em ji wê ez xwe şexsekî Kurd ez sibê wê daxwazê vê hikûmetê dikim ku eger çözüm sürecî xirab here ew bibe her Kurdekî bibe dawaciyê wan ku sera vê ewkê dernekeve yani ku çözüm sürecî rastî dil û canî û ku ji goreyê ku mafê Kurda were naskirin daxwaza me ew e. Beklentiya me ji ew ê wê bibe inşallah. Goreyê qanûn dünyayê dê bibe. Ege Hêviya me jî ew e lê lê em êl hember xwe jî em wan baş nas dikin neyse. İnşallah. Em hêviyê dî tên dawiya bernama xwe ez dixwazim her Kurdê te çawa ku eynî were em çika dilşew ew bin em ji wan merhamettir in cara min gava dî ku hege ku gelê Kurd jî ku evî 40 salî de harî me kiriba hatine nanê me xwarine ez vir çûmê Yüksekovayê min hezara dîtiye ez van deva digerin Tirka gotî yaw benim qizim Hakkari Dereci geşt tayini çıkmış. Hatiye, min mêvan kiriye, te mêvan kiri, Kurda hati. Ya bu biz Kürtleri böyle bilmiyorduk. Bu Kürtler böyle değil. Biz bilmiyorduk bu kadar misafirperver. Daxwaza me xazî her Kurd Tirkekî hatiba ku nanê Kurda xariba îro ewana haqasa em bêewk nedihêlan. Ma bi qurbana me bin me ma bi qurbana me bin zikê wan qetî ez navê me. Bi şeref ez bêjim. Ez a xwe bêjim. Ez a qedrî zana bêjim. Ez bi serê gora Qadî Muhammed kim. Bi gora wî son dixwim. Ez ne nan ne nan ez dendikekê nan wan geber bibim. Esas hûn bi vêya jî ne ser bilind bin. Xusûsî ez ê rê we bêjim. Vêya ne ser bilind bin. Hûn tên xapin. Ma bêjin ulan siz yaramazsınız benim kızım geldi de bak bakmazsınız. Zimanê şahîton me bi zimanê xwe mavzi xulê de dixin. Ew ya xapandine sosyal denem çêdikin diya Diyarbakır genci dünyada bir tanedir ya. Simitçi diyor aği. Yani bir simitçi simitini zaten komple ona veriyor. Yani ev bi rastî ev saftirî ya. Vî Kurda zanî ben em ê jî xwedî dewlet bin. Nekin. Ez dexlê nekin. Mamosta me dîtiye yani ku ji cara mamosta Qedrî niha eva rastî ye. Kur mesela eskerê wan uzman çawişê wan ê hatî ku van dera görev kiriye Xwedê ez erê yanî tên dibê yanî ku ji nanê me xwarî zanist jiyana me çawa ne em jî wê daxwaziyê dike gerek ku ji wê sekna me ew bêbextî me nekiriba heta niha. Yek Mustafa Koyuncu me bira bize bi çi bize? Türk bira kuzuli kurtê bixwe. Çavê min dilo. Ya gelek ew min fikirê hene ji partiya min gelek hene. Neyse em hekî kêf Tirk bila quzil qurtê xwe. Çi gotinê xweş Mustafa ya. Îza quzil qur jî ez bawer dikim bi Kurdî wek jehreyê gotinê wek jehreyê ne. Ya dayika min dayika min zarok bû. Êj min biçûktir digiriya. Digot esker hat esker hat. Lê yekê bi tirsa esker birayê min dixistin xew lê hêra dî te digot yadê min xewna xwe esker dîtî digot layê min ocax ocax Hezretê Xizirê Muhemmedê nizam Erebê Kemal ya van Kurda jî ecayîb in ya neyse bi rastî gelek ez kêfxweş bûm bi hatina Şemsettîn hela Erdal Bak can û Herdo jî can in ez pir kêfxweş bûm misawet gelek xwe weke ez xwe li Wanê hîs bikim em ê helbestkê ji kekê min ê Erdal guhdarî bikin eger karibe bira tu helbesta me bixwîne û em ê paşê gotinameyê dawî jî bigirin û em ê qelalê xwe bigirin. Kerem ke Erdal. Birêz beriya me helbest nexwende ez wê jî bêjim rastî jî wê wê pêvajoyê rastî lazim e Tirk baş pêk bînin yanê îro ke hatiye astekî wisa Tirk dewleta Tirka hez ke çî hez neke çî mecbûr e bêt ser wê masê gel Kurda rûnêt. Yê bêtin jî derfetekî vî yêkey din nîne nemaye. Ewe rastiyek e. Yani derfetekî wa êdî nemaye, êdî xwe wisa bawêje çiraçepa lê de nemaye, heqekî wan nema. Ji Kurda jî, ji dinyayê de jî Kurda jî en baş yê tu Kurda dinasin, Tirk Kurda dinasin. Zanê de gelekî çan e ku dema sekinî sekna xwe de paşveçûn çinîne. Îro me jî me jî me jî gotiye pêşveçûn pêşveçûn ew jî dizanin êdî pêşveçûna me çi nîne ew jî ew jî êdî me beledin zanin em kê ne mecbûr in bên ser vê masê rûnên an em ê hew bên an jî derfetekî wan yêk edê çi nîne welatê Tirka rastî jî ber fetisandinekî ve diçe ew ê em dibînin Pêşeroja welatê Tirka ne baş e. Ew e rastiyek e. Hekî ku pêşeroja wan baş ba tu bawer bike ne diçûn derê Rêber Apo ne diqutan ne digo hewar tana me de were. Yani ew e ew e rastiyek e. Bila gelê me hişar bit vê alî de îro ev muhtacê me ne. Berê jî ew muhtacê ser pişta me çend welat bi xwe ava kirin. Dîsa îro jî muhtacê me ne hema vê carê em wekî Çanaqale, wekî Lozanê em nakin. Ew Kurdê ku Lozanê, Çanaqale, Sariqamûşê çûn, ew Kurd neman, ew bûne cangoriyê Tirka. Lê belê îro ke ew Kurdê ber welatê pîroz de, ber Kurdistanê de şehîd dibitin, ew Kurdê resen in, ew Kurdê qedîm in, Ew Kurdê pîroz in. Bijî dîsa em dibêjin berxwedana Rojava, bijî berxwedana gelê Wanê. Silavê germ bo gelê me yê Wanê, bo birêz Abdullah Zeydan û rêhevalê wî. Dîsa em silava dibêjin bo hemû gelê me yê Kurd û Kurdistanê. Birêz ez helbestekî rastî jî ew helbeste ez cara dî cara dî em ketine televîzyonê ji înterneta me xurt nebû helbesta min ma nivîyê de ew helbeste min ser pêvajo nivîsiye ez dixwazim vê helbestê hem bo temaşewana hem bo gelê me hem jî bo moral bo rêxistina mezin ya Rojava ez diyarî dikem belê. Kerem, kerem. Werne govenda şervana. Vê car mezin e berxwedana keç û xortê çeleng. Xemilîne kesk û sor û zerda xemla bedew e sê reng. Lêborîna xwe jî gel dixwazin ku mane dereng. Vê car govend mezin e yê bibe heft reng. Banga keç û xortan e. Kerem kene meydanê meydana ceng. Ewe derfetekî mezin e, îro heye sibê nemînin dereng. Nebêjin Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat bibin yek deng. Vê car govend mezin e yê bibe neh reng. Keç û xortan serê xwe rakirine bo jiyanekê aheng. Dijmin vê car gelekî ditirsin meydanê meydana ceng. Nawa destê wan de rohn bûye mane bêdeng. Vê car govend mezin e yê bibe 12 reng. Hevdîtin û civînê van bê guman bê hêvî û bê encam in, qeşeng in, qeşeng. Ereb, Tirk, Faris bo me ne rêber in ne jî pêşeng. Hilweşînin Bexda, Enqere û Têyanê pêşiya hebûna gelê me bûne asteng. Vê car govend mezin e yê bibe 21 reng. Rêxistina pîroz û mezin bûye reng û reng. Gelê me ser pêyane her dever bûye şox û şeng. Bangazî bo hemû Kurd di Kurdistanê nemînin bêdeng. Vê car govend mezin e yê bibe 65 reng. Kurmam kurmet, kurxal kurxalet, xortên çeleng. Keçmam keçmet, keçxal keçxalet, civanê leheng. Xwişkê bira, bangazî bo hemû heval û hogira. Nemînin dereng. Vê car govend mezin e yê bibe sed reng. Werne govenda şervana nemînin dereng. Werne govenda şervana nemînin bêdeng. Werne govenda şervana her dever bûye şox û şeng. Werne govenda şervana xemilînin bikene reng û reng. Belês. Xilas birêz. Wellahî bravo. Gelek destê te, dilê te, hestê te sax bi rastî gelek balkêş û gelek xweş. Mala te hezar carê. Belê, belê. Dest û dilê te sax be. Em gotê wek dawî bigirin. Em ji te dest pê bikin birêz Erdal. Bi rastî pêşerojê de meha Nîsanê, çarê meha Nîsanê rojbûna birêz Abdullah Öcalan e, birêz Rêber Abdullah Öcalan e. Min ser wê jî helbestekî xweş girîng nivîsiye. Ez ê çarîkek wê jî bixwînim bila temaşevan bîr nekin, bila bîra wan dabitin. Kerek, kerek wê jî bixwîn, kerek. Xwedî û xwedî û xwediyê şaristanê şêr û şêr û şêrê Kurdistanê te ronahî da jiyanê te ronahî da cîhanê. Belê li wira ji em Belçîka silavê germ bo Îmraliyê dibêjin, bo hemû Kurd û Kurdistaniya dibêjin, bo hemû berxwedarê Kurd û Kurdistanê dibêjin. Rastî jî em pê keyfxweş bûn, em deketine ser Zana TV'yê pêşiya gelê me, me hinekî gotin, hinekî daxwazê xwe înane ziman. Pêşerojê de daxwazekî temaşivana hebit, gelê me hebit, dîsa jî em ber wan amade ne. Her tim em xizmeta gel danin, her tim yanê serê me vê rêyê de, bejna me vê rêyê de rastî jî xar e bo gelê me. Em kî derê lazim bitin, em cangorî ne bo gelê xwe. Gelek gelek spas kekê Erdogan ez hêvîdar im malbat li Wanê te temaşe dikin ne yanî ew hayê wan jê heye ji dema. Belê belê malbat Wanê min temaşe diketin ez jî ez jî hinekî ez jî hinekî asîmîle bûme yanê ji ji hevjîna min hevjîna min ji ne Kurd e eslê xwe Alman e ev jî arî ye lê belê ez dibêjim ez asîmîle bûme pişaftin gel min çêbiye rastî jî Yani pişaftin gel min ne çêbiye, gel wan çêbiye, ew bûne Kurd. Belê. Ev jîna we jî taca serê me malbata we jî taca. Birêz zana hevalekî me, hevalê Hekîm ev bû min peyam wê ew jî ew jî hevwelatiyê te ye, xelkê Mêrdînê ye. Ez dixwazim ji hizûra te û hevalê Şemsedîn û temaşivana da lê bêjim hevalê Hekîm silavê germ bû te xwe Uludaxê dimîne te Uludaxê restoranekî da aşçî ye. Em silavekî germ bo rêken dîsa her wisa hevalê Erkanê Hecî. Em silavê germ bo hevalê Erkanê Hecî jî dibêjin. Silavekî germ jî wekî heca em bo Kurdê me yê Ûrûsatê bi taybet jî bo Qazaxistanê dibêjin. Belê kerem ke. Eya bira min Kazakistan jî bîra kir. Wala mala te ava te anî bîra me bişeref. Erê erê. Belê gelek gelek spas mamoste hêja bi rastî jî dîrokvanekî gelek qedir bilind in gelek bihane. Selaw bo hemi temaşiwana em hemi temaşiwan taca serê me ne em bo hemişka dibêjin lê em navê hemişka nizanin ber hindê min navê hine hevala got bila min biborin. Belê malat la la ew hekî erkanê hecik di qala û nava wî neke bibezite ez te bêjim. Hevalê hevalê Erkan hevalê Erkan ku dîsa ez di hatin me hev di dît em gehiştine hev di ev rêya hevalê Erkan da çêbû. Hevalê Erkan jî hevalê Erkan jî hevalekî hêja ye raste em timî ev ev kê dan. Keda wî keda wî bi qandî Amed zana TV de ye bawer bike Erkan. Ku aynı zamanda hevalê Erkan kurxalê min e birêz yanê ew xerîb nîne. Ê heqîqî ye kurxalê xwe. Belê belê. Bi xwedê min nikaribû wî mala te ava. Belê. Yekî gul ê va bes çila birêz. Hevalê Şemsettin ez û ez û Erdal li Kazakistanê hevdu nas dikin. Yanî ne li vir. Em zû hevdu nas dikin. Zîyayî me hekî tu avêt paş dîwêr tê qusura me nenêrin me îdare bike em ker bikin. Em her roj jî çela me ketibû. Mamosta Erdal hevalê Erdal ez û tu tenê ma derva. Min got ema ji bêxadî way kurxalê wî falan peyda bû. Erê erê ez erê ez û tu ma xerîb. Fermo keke Şemsettin mala te heza ji ev dotê xwe dawî û çi dixwazin kerem bikin. Belê mamosta ez jî kêfxweş bû ku ji Zana TV vê bernama we tevayî temaşvanê ji Zana TV ez jî spasiya xwe wan dikim silav û rêz bêjim bo tevahiya hatina wan ku ji Hekî xwe awa bide wer xuyakirin ew zindî te loga zindî te ser çavê te hekî di were hekî di ber berdal de ber berdal were. Daxwaziya me ku ji demekî kurd îşala ku belkî vê sürecê de ku ji bo tevayî neteviya Kurda û tevayî ku jewkê çözümek çêbe daxwaza min wek Kurdekî daxwaza min ew e çözümek çêbe ku çiqa Kurdê me yê penaber bûye demekî kurd Werin Wanê, Kurdistanê em dilê xwe ji we re vekin, bibin mêvanê me, welatê xwe. Temeniya me teva ew e, daxwaziya me ew e ku ji bo belediya ji şaredariyê me jî dewam e. Sibê em ê here, ez ê sibê we jî dilê xwe de we tevî xwe bibim bo wan çalakiya înşallah. Merak sibê tu çi wê direk em karin bi belkî tekevin têkilê tu weşana zindî ji me bikî wa awanî tê vekir kamera xwe tu karê bidî ser ez ez ê telefon bira Erdal telefona te mide em ê tekevin têkiliyê tamam ez û tu. İnşallah Xwedê ez ki sibê ez çûm ez ê ew bikî bira ser çavan. Nere numara xwe numara bid min li cîkî sar li cîkî bilind bisekin ji bo înterneta te em ê weşana zindî bikin. Tamam. Bila ser çavan, ser serê xwe. Gelek gelek spas. Ez ji bo we her dem jî silavê xwe dikim, spasdar im. Li ser navê temaşevanan jî bername gelek bi sohbet çêbû, gelek dostanî çêbû. Ne resmî bû, resmî tê tê bû, gelek xweş bû. Spasiyê we dikim tewa hevxebatkarê Zana TV'yê beşdarvana em spasiya xwe we dikin hevalê Erdal ku jî şala demekî kurt belkî em jî ku welatekî azad ku ji dilekî can gotinê xwe dil û can bêje bê tirs û bê ew daxwaza me teva ew e em jî serkeftinê ji we re dixwazin. Gelek gelek silav û rêz hurmet dikim. Mala we hemî ava. Erdal gotinê dawîkekê min. Gotina me ya dawîn ew ye yanî rizgarbûna Kurdistanê hema girêdayê heta ku Kurd xwe binasin û yekitiya wan çêbit hema heta wê derê ye zêde jî nîne ev jî hêdî hêdî ser hev de têtin yanî tiştekî tiştekî nêzîk de yanî em ê rizgariya Kurdistanê înşallah bibînin ew e jî mizginiyekî bo gelê me Kurdistan rastî jî rê dane Kurdistan yanî bila her kesî dî bizan tê de Kurdistan demekî nêzîk de nexşa cîhanê ya. Siyasî de yê ciyê xwe bigire. İnşallah, inşallah. Şemsettin tu bazî nazikî ne? Bazî Arslan. Belê belê baş. Sibê inşallah ez bibînim. Em her do jî li ordiyê wî bûna ew qason bû ez bawer dikim. Aşçî bû qason bû ez jî hunermend bû li ordiyê wî. Belê. Hevalê min askeriyê Nas dikim mamosta. Pir silava lê dikim. Keko ez ji bona we her da jî spas dikim. Bernama gelek xweş çêbû, gelek balkêş bû. Serkeftin, serkeftin bo gelê me, serkeftin ya gelê me ye. Birêz, birêz Şemsedîn, em spas dikin ku te em neşkînin tu hatî televizyona Zana TV inşallah ev e cara davî nîne. Yani pêşe rojê de dîsa em ê hev re bikevnê de inşallah. Silav rêz bo te, bo malbata te, bo hevalê te yê belê. Bimînin xêr û xweşiyê di êvara we heza ji xweş silav û rêz û hurmet temaşevanê rêza gelek gelek sîpas ji bona we yeko yeko silav û rêz û hurmet bimînin di xêr û xweşiyê de û her serkeftî bin gelek sîpas were sîpas mala we heza gerava.